امیجان قری بچنه باکوری کردستان وانه تماشاوان نشا که خلق وانه د درباره وی پیواژوی ده چه د فکرن هیوی و بندواری انوان ج پیواژوی ج هر دو آلیان هم ج کردان هم ج دولت چنه هفکاری ما عمر سونمز لوانه عمر لوانه جی دناوا خلقه ده مثلا پیواژوی وکر روژه وکر گرینگ یان خبر اوان زیده جینینه بگمان نها خلک وانه جی وکی باجارن دن ان باکور و پیواژوی چارەسەری gelek jnezva dişopînin bi baldarî dişopînin ji ber ku herî zêde eleqe bi wan dike lewra dema ku pirsa Kurd bê çareserkirin aramî wê bigî ji vê derê dema ku aştî çêbibe wê bajarên bakur jî hem ji aliya aboriyê ve hem ji aliya siyasî ve hem ji aliya civakî ve wê bi pêş keve niha em li bajarê wanên li kolana hunerênin ev kolan yek ji kolanên herî qelebalixê bajarê waneyê niha bajarê wanê jî yek ji bajarên herî xweşik bajarên bakur tê dîtin bi taybetî jî li herêma Serhedê her sal bi hezaran bi sed hezaran geştyar jî tên serdana wanê dikin ka em berê xwe bidin xelkê wanê ew çi dibêjin li ser vê pêvajoyê nêrîna wan işkerema xwe virda werin merheba ji te re hûn xelkê wanê bawerim hûn vê pêvajoya çareseriyê çawa dibînin hêviyê we çi ye bendewariyê we çi ye gelo yani ez wekî însanekî xelkê wanê li vir însanekî Kurd ez dibêjim ev pêvajo hê direng jî maye gele zûtir çêbûye çimkî bi kuda here en sonê dîsa wêre ser aşîtiyê aşîtî ji bo hemû kesî jî lazim e Kurda û Tirka û Ereba û Ecema Farsa çimkî kîn û nefret û neqencî û nexweşî sona wî tune piştê belî merhelekî gele meriv ji hine tişta dest berde û merheba ehlen ve sehlen meriv li hev were ji vir û şûn da li gorî te divê kîjan gav bêavêtin ji bo ku mesela Kurd bê çareserkirin wallah mesela ji bona çareseriya Kurd yek û niha vî îşî çêtkin wekî Serokkomar Erdogan wekî Abdullah Öcalan evana ku vê pêvajoyê dest pê dikin em jî wekî însanek Kurd û Tirk gele em wana bidin pêşçavê xwe bêjin belê kerem kin hûn çêkin em jî we teqîb bikin çimkî ew ji me çêtir fehm dikin ji me çêtir dizanin em bi wan gumanin bi wan baweriya me tê spas em berê xwe bidin ciwanekî din jî li vê dereyê kerem kir bi wasîta we ez dikarim selam ji yekî re bişînim dil bi xwîn dara zehf selamê min jê re heye Aleyküm selam. Serçava biriya we jî mesela ve jî gan. Merhaba şer tu ji wek ciwanekî wanî hêviya te çi ji vê pêvajoyê? Valla pêvajî hêya min yani baweriya min ne tiştekî ye. Yani çawa bêjim îro yekê binonê Selhedîn Demirtaş hindir dane. Na em gelekî Kurdê vî yê Bakurê başî gelek em pêvajoya me pêşwanê me Selhedîn Demirtaş e. Bêwî nabe. Yani berê watê ku evî derxin belkî milletê Kurd hindik baweriyan tişta hebe. Kawkşa serok li hev dijivin serokek me ji hindir dane. Heta ku ew nebe dilê Kurd her sare. Spas mala tava. Em ji we jî bipirsin merheba ji weran çawanin baş keremdar bin. Niha pêvajoya çareseriyê bi rêva diçi. Hêviya te çi wek Kurdekî çi dixwazî çi bibe? Hêviya me çi ye? Hêviya me ez misafir İstanbul me logîne ejnek me polîsan ku kimlik numarası te. Rahmel babiye. Xel tiştê heyvî niha jî devlet me zev girîm we. Piskirekî giran e yani îro ku ez îro vatandaşê li hakînê me ejnek me erebê da pewne bi ka kimlik kontrolê heye ev tiştekî ne baş e we nîne. Li bajarên Tirkan tune ne wisa zêde tiştê wiha? Li bajarên Tirkan. Bajarên Tirkan wala ji hakînê jî xurabtir e. Bêjmiş xwe şerme heda te bêjî kimlikê de kakê keziya me spî biye şerm neayebe. Baş spas ka em berê xwe bidin wekî dinkiyê li vir. Belê merheba ji te re Mahmud. Çawayî başî. Nihal wanê şaredarî qeyyûm jî heye. Tiştê ku qeyyûm hat avêtin rewşa bajêr çawa bû û her wiha pêvajoya çareseriyê jî heye. Hêviyê te bendewariyê te çi gelo? Oyim zaten hakaret e. Hakaret kirine. Gerek ew nekiribû. Aha. Tabii hakaret çi bûye. Rewşa bajêr xirab bêt. Hakaret hinde insanan bin. Hinde ji îşê xwe bin hinde de atlamış ji îşê wan dike. Yani em tiştê hû heqaret e.
Peki jive pevajoyê hêviya te heye, bendewariya te heye, divê dewlet kîjan gava bavêje li gorî te ji bo ku mesela Kurd bêçareser kirin. Devleti gavavî tune eger devam biket baş e. Devam biket baş e. Çi bike mesela? Mesela vê sürecî, vê barişî, Kurd xelkê dî namirin, dayîkê dî nagirîn, herkes dî mutlu bit, kevxweş bit. Ekonomi çökmüş ve de düzeltmiş bit. Fakirler için idare xwe bikin. Tazani. Aha. İyi zengin şo zengine, guhlîne ama bu şer hebe dava hebe pari ve zafa. Zor spas mala tava. Merhaba jwara em jwajî pirsin dixwazin, mamom em şte jî pirsin. Tu na keremdar bî. Tu xelkê wanê bawerim. Tu vê pevajoyê çawa dibînî? Yani lazım e kîjan gav bêavêtin? Tu çawa dibînî? Ya ve peşwa yani ve süreci de gene evvel siyasi tutsakam berden. Çünkü yani ilk adım gene evbet. İlk adım gene evbet ku bavriyama bet yani. Wekî kîjan gav bavêjin? Mesela zimanê Kurdî bike, zimanê resmî, mekteban da bêxwandin, wekî din daxwazê we çi ye? Yani ev zaten ilk etapta zaten ev daxwaziyet mene ana dilde eğitim ve tabicim ya birincisi ev zaten. Ana dilde eğitim hebetin de hemen tişt başarmış bit zaten. Zamanı xamro hemen tişti bizanet. Zamanı mı de ilerlemiş bit. Ona göre de her gabete hoyten yani zaman önemli zamana yani. Niha zarok û gencên niha êwanê çawa ye? Hay ji zimanê xwe hene, bi zimanê xwe dikarin xeber bidin? Nexê. Eve gele gerîm var. Çünkü ve durumu da yani ve zamanı da bütün aile zaret xat kurmancına evken yani. Gel ne axın. Unutulmuş bir yani. Eve işte ne başa yani. Şimalatava, zor spas. Em hêdî dikam vir nîşan bidim li hevkarê Faruk Uysal vê derê nîşanê we bide. Ev jî kolaneke ku ber bi kolana hunerê ve diçe. Merhaba jwara, em dikarin jwe pirsin. Merhaba jwara, em dikarin jwe pirsekî bikin. Baş e, naxwazin xeber bidin ew. Mamo merhaba ji te re. Çawayî başî? Em ji te reportaj kî bigirin? Belê, naxwazin xeber bide. Niha wekî ku me got, niha bajarê Wanê şaredariya Wanê jî hêvî dar wekî ku tê zanîn qeyyûm niha li serê hatî destnîşankirin di sîwiyekê adara 2024 da Dem Partî ji 155 vî bajarî qezenc kiribû bi dest xistibû Abdullah Zeydan wek hevşaredar hatibû hilbijartin lê di 15 Sibata 2025 da yani beriya 5-6 meh ewil qeyyûm li dewsa wî hatibû destnîşankirin ew ji kar hatibû dûrxistin ji xeynê vê yekê jî di dawiya 2024 da jî li ser navçeya Miksê ya Wanê jî qeyyûm hatibû destnîşankirin yani hem li navenda bajarê Wanê hem li şaredariya Wanê hem jî li navçeya Miksê ya Wanê niha qeyyûm dibin rêveberî û destê qeyyûm dayê bêguman yek ji daxwazên serekê xelkê Wanê jî ew ku êdî qeyyûm politikayên qeyyûm bên bidawî kirin û her wiha ew hevşaredarên ku hatine hilbijartin jî vegerin ser kar û barên xwe. Li aliyê din hêvî dar niha ev geştekî ku em li bajarên Bakur digerin em beriya rojekê em li navçeya Bazîdê ya Agiriyê bûn ji bo konferansê Yekîtiya Kurdan li wê derê jî me wek tîma Rûdavê mikrofona xwe derê jî xelkê Bazîda navçeya Agiriyê kir. Me got gelo ka ew li ser pêvajoyê çi difikirin? Hêvî û bendewariyê wan çinin? Me raporekî Vox Popekî amade kiriye ka werin em bi hev re temaşe bikin. Pêvajoya aştî û çareseriya ji bo pirsa Kurd li bajarên Kurdan jaliyekî ve bi hêvî, jaliyekî ve jî bi şik û guman lê gelekî ji nêz ve tê şopandin. Gelo xelkê Bazîda Agiriyê li ser pêvajoyê çi difikirin? Hêvî û bendewariyê wan çinin? Me wek tîma Rûdavê mikrofona xwe dirêjê xelkê Bazîdê kir. Barış bir herkes rahat var, herkes huzur düğüne, herkes mana xarundani, işat kay, cücat kay. Ama ne kadar yani yerece xırat kay, yerece düst kay, istenaş zaten. Söz konusu barış bir siyasi geberdi yani. Sonuçta da barış yani. Yani zamanı mı yasak, zamanı mı jinova zaten. Zamanı Kürdi ne kadar haberden.
کردی نمیدیم کرام نقابتی نقه هیرچی نقه مملکت باطی خبردی امجو آنها گویی ملتن آنها گویی اولوسن آنها گویی yani am çok belki akimlik olmanın sebep ne bir insanın Xodam Kürt uğraş çekene Türk uğraş çekene mi? İşte zorumuz ilahi bir bat Türk ne bat bir türlü ne bat yani. 7 سال اوی دولت پیخاویتیه سا قربانجا 7 سال قربانجا بخوابینه او یالا میشته که خورا دیجا که دسا seçimde oy bistinim pişta خوب دلی خیره مثلا دکاره سلاطین دمیرتاش برده فیگن yüksek داده Osman Kavala برده محکوم دنه اوانی چند ساله 20 ساله 30 ساله حبسه دانه مثلا گاوه که آدمه که با وجب ملت گیویو اینو بکه ام حزد کن زمانی منی انداکرنی نه بیر کرنی ملت می همو بیر کرنی مروی سر می سواش دانه سر ملت می کتنه وی رای دام حزد کن گشته کن سر خیره ان شاء الله شهید ننی دوینه هر طرف نگم از رزو تا کرم نگرتیه اگویه دردم از ضعفه حق کردم قیب نکن حق کردم چه و قانونی معامله برای بیه یا یکمین دا پروردایی کردی یعنی کرد زمان خودی خبر ده ایتم وی هلده از وینید خازم گرتیگه هین میجی ضعفن اوجی برادر کبن ایشالله به هر پارتی کردستان جی به یکتا ملت ما عینی بفکره باش به ایشالله بس artık zar çoluk çocuk ma qata kuştuni باشه اما درخواستی یا مف تشتکی تخمه کی دراشین عرضه مف دوجه مفی تخمه مف گله کی تشتکی فایده بکه تشتکی فایده نکره و پیواجو چه دوه زمانی ما شناسنامه ما ناسنامه و ور راست کنه باشه برای قبول کن بیشنم کردن ملت کی کرد هیا از دو خوزم حق کرده به تصمیم کنه بوی ترکیه بوی مگش کجا هم زاورنده و اول زندان آجیگری در که ملت وکیلات نگرتنی مثلا دمیرتاش کی بی اصالات نگرتنی گری آنها بین بردانی